Tima Keskusor Ahmet Spor rahinana maçeke kritik a haftaya sev sisyan a liga yekemin dike. Ahmet Spor ku dixwaze bi şampiyoniyê dilê bi milyonan alîgirên xwe xweş bike û derbasî Liga Süper bibe roja yekşemê dil mala xwe mazûvantiya Bolusporê bike. Assalamu alaikum Kurdish people. Chawani Bashi. So Spas tu çewanî. Bashi Chawani. And I think now we're in the good mood. We working. ام نهاج بۆ خەباتێ ڕەوشەکە گەلێک باشدەنا و تشتێ پێویست بە ئەمێ بکەن. ڕەوشا تیمێ ئارامە و هەر تشت بە باشی بڕێوە دچە. ئەم خۆدی خەون و ئارمانجەکە مەزنن و بەئالیکاریە خودێ ئەمێ ببن شامپیۆن. ئەم لەسەر کارێ خوا بەردەوامن داکۆ ئەم ئاوای هەری باش خزمەتە تیما خۆ بکەن. So that's it. Thank you very much. But the match at the Bolu is very important to win the game. Bi baweriya min serkeftina divê yariyê de gelekî giring e. Her sê xal ji bo me gelekî binirxin. Loma divê em hewl bidin hemû yariyan bi ser bikevin da ku em nasnavê şampiyoniyê ji bo yaneya xwe bi dest bixin. Be champion. Allah bize nasip edecek inşallah. İnşallah Xwedê divê şampiyoniyê bike nasîbê me. Em hemû tîm divê xeyalê dane. Lewra dema em bibin şampiyon, ew hest û serkeftin dê heta em hevin bi me re be weke bîranînek û em ê ji bîr nekin. It will be بێگومان وێ لیستکێکە زەحمەت بە لێ ئەم ئارمانجا خۆ دەزانن و ئەم دەزانن divê em çi bikin شش لیستکên me mane û ev gava yekeme me bi awayekî gelekî baş amadekariyên xwe kirine armanca me ya yekane jî tenê bi destxistina her sê xalên yariyê ye. Divê qonağa ligê da êdî mafê tîma Amedê yê wendakirina poganan tuneye. Ji bo ku tîma Keskusor hem ferqa poganan biparêze û hem jî şansê xwe yê lûtkeyê zêde bike divê ji maça Bolusporê bi serkeftin derkeve. Bir alt ligde bir hikaye. Berî niha di lîgeke jêr de li vir me çîrûkek nivîsî bû. Ji bo min ew çîrûkeke pir mezin bû. Ji tîmên din pirsek ji min hatibû kirin. Pirsî bûn dema te a herî bextewar kîjan bû. Min jî gotibû ew dema min Amed kiribû şampiyon, ew dem bû ku dema min e herî bextewar. Bi hêviya Xwedê em ê wê çîrûkê veguherînin romaneke mezin pê binivîsînin ku ew jî wê ji bo min rûmetek be. Tabii onur. Niha li dil û zimanê bi milyonan alîgirên Amedê jî hemû amîn ji bo yek duayîne. Ew dibêjin bira Amed Spor bibe şampiyon û hesreta bi salan a Liga Süper jî bi dawî bibe. Ez Ahmet Spor'u zaf eskeno inşallah ben şampiyon. Türkiye birincisi ben. Pir dixwazî. Pır davazım. Pir dixwazî. Pır davazım. Pir dixwazî. Pır davazım. Çima dixwazî? Ya başarıyı ben ya. Ya hasdi kişi ya memleketim ben ya. Tabii dilim pro PV ma, dilim PV ne vaçit gerin cavay ma. Lê te bi kêve? Ya ba Ahmet ve Belçika ve yani kısacası. Tek evet Süper Lig'e. Yani hem duhazın ha. Abi hebe tınebe Ahmet Spor. Ev şampiyon. Hatta dünya şampiyonu bile. Ez bawer dikim yani. Em her roz takip dikin. Canlıya takip dikin. Bu an ranı daim ji bu an rayı. İnşallah ev şampiyon. Sefere var eğer Süper Lig'e. Di ligê de Erzurum Spor bi şêst û neh poganan pêşenge. Amed Spor bi şêst û heft poganan duyemîn. Erok Spor bi şêst û sê poganan sêyemîn û Çorum Spor jî bi şêst û du poganan di rêza çaremîn da rikeberiya şampiyoniyê dikin. Rêya şampiyoniyê ji bo Amed Sporê ji maça Bolusporê derbas dibe û maçî dê roja yekşemê li vî yarîgehê were lêstin. Lê ji bo şampiyoniyê maça Bolusporê jî di tev da divê Amed Spor hemû maçên xwe yên mayî qezenç bike û çavên wî jî li encamên yariyên Erzurum Spor û rikeberên wî bin. Abdul Selam Akinci Rûda Amed